Munîr ez barim mêvanê min î dawî tu yî ê vê beşê em bêjin. Spas bo te ji Munîr ku di vê xebatê dikeve te jî derbas bû. Taybet ji Başûr û Rojava berpirsyar bû ez bawer im tê bêtir behs bikana. Min ji Bariş jî pirsî ez dixwazim ji te jî bipirsim. Ji vê projeyê de armanc çi ye? Yek Munîr ez dixwazim vê pirsim. Di vê projeyê de armanc çi ye û dudo Bi rastî jî gelek cara çalakiyên gava li Başûr jî dibûn. Her tim digotin ev cara yekem e tiştê kirin û piştî wê me nedidît. Gelo ev ji bo Bakur jî wê ev çîrok bi vî rengî bidomî yan jî bi rastî wê bingeha wê hebû wê pêşerojê dibê kirin? Ez bawer im pirsek gelkî zehmet dikir. Di kîjan warî de kar bibe û bise birawestê ew kar yanî proje li paş tune. Raman li paş tune. Karê serkeftî ew karê berdewam dike. Ez bawer im proje bi vî rengî wek hat xuyakirin jî destpêk ji Rojava bû û piştgirtin ji Bakur bû. Wek proje ji Rojava dest pê kir. Di vir jî hevalê me yê şaredariyê ê beşên çand û huner û şaredariyê bi rengekî fermî jî pêşwazî kir û proje wek hebû pecirand. Daxwaz jê çi bû? Berî her tiştî ev hunermendên Kurd, ev civaka Kurd a ya ku perçe bûye di nav sê çandên cuda yên em bêjin welatê Kurda dagir dikin, em bêjin wek wek sîstem, wek rejîm em ê bêjin wek Tirk û Ereb û Firs, çawa ev kesê me dûrî hev birin. Yanî gava em dibînin ku mamoste Behrem û mamoste Înayet û mamoste Ciwan hevdû dîtin piştî 35 sala, Kesê wan dûr birin, ew sînor bûn, ew ramanîn ê insana dûrî hev dibin, insana nexweşik dikin. Gava Amedê karîbû ev kesana bicivînin ser hev û karekî di riya şêwekarî vê rolê bilîze, rola tim dixwazin Amedê ne wek bajarekî şaristanî hinek kes dixwazin bidin pêş, hinek rejîm dixwazin bidin pêş. Amed xwe ispat kir ku ew dergûşa mirovatiyê yê, dergûşa çanda yê, a çanda bi hevdûr dimeyîne, a çanda bi hevdûr dihûne. Çi milet bin ji bo vê yekê her çar perçeyê Kurdistanê bi hev re li Amedê li hev civiyan û ez bawer im projeyê Amed didi pêş projeyê êgo berdewam dikin. Cara yekê bû ku em bêjin 230 hunermend ji her çar perçeyê Kurdistanê li hev civiyan. Çima em bên cara yekê û ji ber ku berî wê heşt hunermend ji her çar perçe li hev nehatibûn civandin. Ji her perçeyekî du hunermend nehatibûn civandin. Gava em bêjin berê yanî çi berî ji destpêka hunerê şêwekarî di nav Kurda de hatî naskirin heya ana em bêjin ev 50 sal û heya îro. Ana gava ev gav tê avêtin tê xwestin berî her tiştî hunermendên Kurd hevdu nas bikin, çanda hevduyê nerînî nas bikin, çandek nerînî Kurdî hevbeş bihûnin bi hev re, karibin bêngehekê baş dînin ji civakekê çawa bêtir xweşik bibe, çawa bêtir hevdu nas bike, çawa bêtir ji hevdu hez bike. Çawa bêtir bingehekê dînê ji mirovekî gi azad bijî. Mirov di diriya çanda xwe de û diriya hunerê xwe de xwe azad dike. Û hunerê şêwekarî jî bi vî rengî yê. Berê jî nas tê naskirin. Gi însanê kole însanekî nexweşik tê naskirin. Însanê azad ew însanê xweşik e. Însan diriya huner de, diriya muzîk de, diriya ramaneke azad de xweşiktir dibe. Bi vî rengî em karin bêjin ana Amed vê rojê vê rolê dilîzê. Hinek rejîm, hinek paytext dixwazin Amedê ne wek çand bidin naskirin, ne wek huner bidin naskirin. Ev tişt wê ana gelek kes matmayî jî dimînin. Amedê ne bes Kurd civandin hev, Kurd û dostê Kurda giyandin hev. Ez bawer im di vê gavê de dawiya vê xelekê jî ez ê bêjim. Gi karê mezin, paytextê mezin tê tê xwestin, bloka yekê tê xwestin gi hat avêtin. Em hêvîdar in gi gi herêm nêmeyê Kurdistanê li li perçenî din, li şaxnî din karekî din hevbeş bi hev re kar bikin, karibin blokek din li ser ava bikin, em karibin çandeke kurdî ava bikin ne gi em projeyek din li alîkî din ava bikin. Yanî me blokek li vir danî, heval nîmeyê din li ser zêde bikin. Li Herêmê Kurdistanê em bêjin Mehabad be, em bêjin Hewlêr be, em bêjin Qamişlo be, ew bi xwe proje ji Qamişlo hat. Karibin bêtir em karibin yanî avayak hunerî ji çanda huner Kurdî rê ji ji pênasîna kesatiya Kurdî re ava bikin. Bi vî rengî tenê em karin bêjin însanê me kari xwe baş nîşandan bide bi mirovê cîhanê de û bi dostê xwe jî de û ev miletê eqwase hat jibîrkirin bi zanebûn ew ew însan ew mirov Karê ne xwe tenê azad bike, karê kesê li gor xwe jî azad bike û ev proje wek hat xuyakirin belkî salek li ser tê xebatkirin. Me xwest em diyar bikin ji raya giştî re yekê meha ya zarê. Ew yeka yekê meha 11 jî roja piştgirtiya navnetewî bi Kobanê re bû. Me proje hebkî li paş xist ji ber ku ew êrîşên qirêj li ser Kobanê û li ser Şengalê hat çêkirin. Xwedê Teala xwest gi proja me dest pê kir bi rizgarkirina Kobanê re. Ez li vê karim li vî başî ez vê bêjim, baş e li cem rizgarkirinê em zirawest. Spas malê ava. Em ê.